Temaşevanên hêja Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron derheqê ew danûstandinên Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de got ku lihevkirina her du aliyan gelekî girîng e. Lê Macron dibêje gerek Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şerah rêzê li hemû pêkhate yanî rêzê li wan bigire û him jî bi wan re diyalogê bimeşîne. Emmanuel Macron diyar kir ku li Sûriyê lihevkirina Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz ji bo yekîtiya Sûriyê gaveke girîng e. Her wiha got, divê Ehmed Şer'a rêzê li hemû pêkhateyên civaka sivîl a Sûriyê bigire û hewl bide bi hemû aliyan re gotûbêj bike. Macron destnîşan kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk di şerê li dij komên terorîst de xwedî roleke gelekî girîng e û pir Pêwîst e ku ew rêkeftin hebe da ku yekîtiya welat bihêztir bibe. Aussi d'un meilleur contrôle des produits sanitaires et phytosanitaires.